Îro yekê Gulanê ye, roja cîhanî ya karkiran e. Li Tirkiyê jî ew hêz û aliyên çepgir gelek gelek hene, bi taybetî hemû jî opozisyonên bizanin li Bakurê Kurdistan û herwiha li Tirkiyê wek cihekî weke Stenbolê îro çi çalakî taybet bi roja yekê Gulanê heye. Maşallah Dekak li Amedê, Emer Sönmez jî li Stenbolê li gel me de. Ji Amedê ve ez ê dest pê bikim maşallah çi çalakî taybet bi vê rojê li Amedê hatine rêkxistin? Sîma îro ji ber ku yekê Gulanê roja karkeran e, cejna karkeran e, mitîngekî ji bo karkeran tê lidarxistin li Amedê saet 12 de wê dest pê ke li qada stasyonê ya Amedê hêj 35 xulek maye ku ev mitîng dest pê bike ji aliyê KSK ve Eğitim Senê ew sazî û dezgehên di bin sendîkayên KSK de cih digirin ew vê çalakiyê vê xwenîşandanê bi rêk dixin. Dawa heqê xwe dikin, mafê xwe dikin, dixwazin mûçeya wan bê zêdekirin û mûçeyeke wekhev ji aliyê karsazan ve bê dayîn û problem dernekevin. Ez merheba ji te re. Başî roja pîroz be. Sav savî spas. Dixwazî çi bibêjî ji bo roja karkera xebatkara? Îro yekê Gulanê ye ji karker re û ji karmen re te re pîroz be. Hûn zanin ku di yekê karkerê yekê Gulanê de û di sala 1097 de li Îstanbul Taksimê neh neh heft heb gencê me hat li wê de hatin şehîdkirinê. Em wan bi bîr tînin û em dibêjin bira karkerê me û karmendê me bi ewkî jiyan jiyanekî baş derbas bikin. Karker problema karkera ya esasî çi ye? Yani mesela eger tu bidî ser hev çend gotina ji me re bêje. Yanî ew ke enflasyon zêde ye. Îro karker dema ku dişuxile ew ka xwe nastîne. Yanî ücreta ku wê ücretê nastîne. Em dixwazin ku bi qarşiya keda xwe wê ücretê bistîne. Baş e zor spas dikim werim vê derejê. Merheba ji te re. Baş e. Tu dixwazî çi bêjî ji bo roja karkeran? Baş. Merheba ji te re. Merhaba. Neden? Ji bo çi hûn hatine? Çi dixwazin? Zindî ye. Ez spas dikim. Baş e gelek spas dikim naxwazim biaxivin. Rewş bi vê awe merheba ji te re jike ku. Ji bo roja xwe hatine û çima naaxivin? Dibêje em naxwazim biaxivin rastî. Ez ê hinekî nîşan bidim vê derê Sîma. Hêj dest pê nekiriye. Ev riyên sereke yên ku tê tex tê îstasyonê qada stasyonê riyên sereke ne. Li çar aliyên qada stasyonê bi têlbenda ve hatiye girtin, xalên kontrolê yên pişkinînê hatine danîn û li di vir re derbas dibin bi awayekî diçin ciyê mitîngê li vê derê wê xwenîşandanekê li dar bixin û dev heqê xwe bikin ka werin merheba ji te re. Merhaba. Dixwazî çi bêjî ji bo roja îro? 1 Mayıs işçi bayramı işte. Tu çi dixwazî? İşçiliği hakkı xwe em dixwazin, özgürlüğü xwe dixwazin. Heqê we çi ye mesela? Hakkı ma şeş saatan bişuxulin. Hûn dixwazin şeş saet bişuxulin. Şeş saat bişuxulin. Hûn çend saet dişuxulin? Daha du saata dişuxulin, daha saata dişuxulin. Zor spas ka biste karkerek merhaba ji te re. Merhaba. Dixwazî çi bêjî ji bo yekê Gulanê? Îro ew kesên ku hemû dinya bi destê wan de diçerixe, hemû berhemên dinyayê berên însanetiyê bi destê wan çêdibe. Hemû katker, kedkar îro em li qada xwedî li keda xwe derkevin. Li hember xizanî, li hember kedxwariyê em ê li qada bin, xwedî li keda xwe derkevin. Em ana saet 11 heya saetekî dê dest pê dike. Ez hemû kedkarên Amedê vedixwînim vê mitîngê. Zor spas roja pîroz be. Gelek spas malî ava ji bo ew kesên ku me re biaxivin. Sîma rewş bi vî rengê dibêje em dixwazin mûçeyên wan bêne zêde kirin û her wiha demên wan ên kar jî bê kêm kirin. Şeş demjimêran dixwazin êdî bixebitin ne heşt demjimêran. Li Stenbolê Taybet bi vê rojê çi çalakî hene û bi taybetî ev opozisyona ku çep in ewana zêdetir çawa temaşeyê vê rojê dikin kelem kem têne cem. Belê dem baş Sîma îro yekê Gulanê roja cîhanî ya karker û kedkaran e. Li Tirkiyê jî ev roj rojeke fermî û roja betlaneyê tevê roja îniyê jî îro rojeke betlaneyê ye û her wiha em niha li navçeya Kadikoya ya Stenbolê nin. Ji ber çi? Ji ber ku wê pîrozbahiyên herî mezin li Stenbolê wê li Kadikoyê îsal jî bi rêve biçe. Ji ber çi? Ji ber ku sendîkayên karkeran ên mezin wekî DÎSK, TMOP, KESK û her wiha partiyên siyasî yên wekî CHP û dem Partî biryar dan ku Îsal careke din li Îskeleya Kadıköyê pîrozbahiyên Yekê Gulanê li dar bixin. Li gel Kadıköyê wê xwînîşandan jî li derdora Meydana Taksimê wê birêve biçe. Ji ber ku Meydana Taksimê ji 1978 an vir ve qedexe yê pîrozbahiyên Yekê Gulanê ji ber vê qasê jî hin sendîka, partî û her wiha rêxistinên çep û çepgir jî hewl didin ku li meydana Taksîmê vê rojê pîroz bikin. Lê wekî ku me got pîrozbayiyên herî mezin û herî berfireh îsal dîsa wê li navçeya Kadıköyê bi rêve biçe. Ji xeynî Kadıköyê jî wê li Kartalê jî li navçeya Kartalê jî wê ev pîrozbahî bêne lidarxistin ji aliyê Partiya Komünîst a Tirkiyê TKP'ê ve. Niha em li korteja dem Partiyê nin, TJA, dem Partî û her wiha HDK li vê derê nin. Ji niha ve Dest bi gerandina govend û dîlanê hatiye wergirtin. Em dikarin bêjin ku Mamo merheba ji te re. Yekê Gulanê pîroz be. Tu ji ku hatiyî û ser Yekê Gulanê çi dixwazî bêjî? Ser Yekê Gulanê ez vê dixwazim bêjim. Ser Yekê Gulanê gelê cîhanê û bi rastî jî gelê Kurd pîroz dikim. Baweriya me ew e, hîviya me ew e ku Yekê Gulanê bibe Roja aştiyê ji wek heviyê bilhese ku yekitiya gelê Kurd. Belê pêvajoya aştî û çareserî jî bi rêve diçe. Tedî gelê Kurd mesela Rojava de jî bûn yek. Di vî warî de tu dixwazî çi bêjî? Sala hezar sala nozemîna zavêkê bi yadê ji gelê Kurd bi rastî û ji bo berjewendiyê gelê xwe ji axa xwe erdnîgariya xwe Yekîtiya wan çê nebû me unda kir, welatê me bû çar parçe. Lê bawerî û hîviya me ew e kî sersala bîstan şûnda gelê Kurd yekîtiya wan çê bibe, yekîtiya wan bibe yek da ku em bigihîjine merheleke nû, merheleke aştî. Zor spas, zor spas. Niha Tuncer Bakirhan hevserokê dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî li vê derê ew jî gihîşt niha kortejê ka em hewl bidin ku belkî em jê daxil bikin lê gelek derdor gelekî qelebalix e. Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî li vê derê wê beşdar bibe û di mitîngê de tê çaverêkirin ku wê daxuyaniyekî jî bide. Li vê derê niha medyakar wêneyê wî digirin. Tuncer Bakirhan jî niha li gel xelkê wêne digire. Niha Dem Partî û her wiha bêguman aliyên Kurd divê di vê mitînga yekê Gulanê de herî zêde Peyama proseya aştî û çareseriyê wê bidin, wê bangewazî li dewlet û li hikûmetê bikin ku bangewazî li dewlet û hikûmetê bikin ku dewlet gav bavêje biborin biborin. Birêz Bakiran merheba yekê Gulanê pîroz be. Hûn li vê derê ne peyama we çi ye bi kurtasî? Yekê Gulanê me hemûya re pîroz be. Baş baş serçava yekê Gulanê pîroz kir ji ber ku Tuncer Bakirhan Wê di mitînga îro de jî wê axaftinekî bike. Wekî ku me got ev mitînga herî mezin wê dîsa li navçeya Kadıköyê bi rêve biçin li derdora meydana Taksimê jî wê xwe nîşandan hebin.